باجاروکê girkêlegê yê Cezîra Rojavayê Kurdistanê asayişa rêveberiya Xweser dest danî ser komeke maddeyên hişbir got di nav kêkên zarokan de bûn. Agahîk ji mar hat ji bajarê girkêlegê ji welatiyekî sivîl. Mijar ew bû got di nava kêkekî ê zaroka de heb dîtine, hebekî nediyar çi. Serwî esasî hêzê me yî asayişê û dijî tawanan ketin tevgerê de ew madde wek eyne û hinek mestarê de jî jê anîn û meşandin tehlîlê. Encam derketin ew heba goha dîtin heba kitabon, hebekî muxeddir e. Pêre jî maddekî dijî di nav kêkê de hat dîtin, maddekî lezê cî lê di sadî çarê wê mewadê heba kitabon di derketibûn di nav wê jî hene. Servî esasî lêpirsîn hat vekirin û ew madde tesîq tewînê ji hemû bajara hat kişandin, ji hemû dikandara hat kişandin. Li gor dosyayên asayişa rêveberiya Xweser taybet bi maddeyên hişbir diyar dibe piraniya maddeyên hişbir ji aliyê navçeyên hikûmeta Sûriyê got ev madde bi xwe jî ji Libnanê derbas dibin. Her wiha ji navçeyên grûpên çekdar ên ser bi Tirkiye ve derbasî navçeyên Rojavayê Kurdistanê dibin. Dema got bi dijmin re bigê astekî got hebê muxedir ya jî madda muxedir bi nav xwarina zaroka derbasî herêmê bike, ev mijarekî giran e gerek millet hemû bi hev re alîkar bi sekinandina vê zahîrê de û tiştekî wilo hat lahezandin di kîjan mantiqê de bi gerek zû agahî bigê destê me. Di salên Bûrî de asayişa rêveberiya Xweser kampanyayeke rûbrûbûna maddeyên hişbir li navçeyên cuda yên Rojavayê Kurdistanê pêk anîbû. Di encam de 230 bazirgan, 408 qaçaxçî û 1165 bikarhênerên maddeyên hişbir girtibûn. Hevdem di kampanyayê de 840,605 hebên kepta gon, 1700 kilogram heşîş û 24,618 derziyên hişbir desteser kiribûn. Loloxan Rûdaw